Bêner û temaşevanê bername civat li her cihekî bên ev dem û hemû demê we baş bin. Cara me ev ê hefteya bername civat taybet bi baskên PKK û armanckirina sembolên Kurdan. Mêvanê min ê vê rojê ya bername civat mêvanekî tenê ye. Civata min taybet e li gel Mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Ev mijar wê were gotûbêjkirin. Mamoste Nûrî tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dawîn kiryar li dijî sembol û pîroziyên Kurdan yanî baskên PKK Qendîl Rojavayê Kurdistanê rêgirî li wê çendê kirine ku wêneyên pîroziyên Kurdan ala Kurdistanê sembolên Kurda weke Serok Barzanî, Mela Mistefa Barzanî her tiştek peywendiya yê bi Kurdayetiyê hebe û serkirdeyê Kurda serkirdayetiya Kurda hatiye qedexekirin. Ez ê piçikî vegerime destpêka damezrandina PKK û Qendîl û serkirdeyê wê. Ji dema ku hatî damezrandin heta weke îro yanî yek ji armancên sereke, siyaseta herî sereke ew e ku sumbul û pîroziyên Kurda armanc dikin. Ji ber çi yanî ji ber çi rij dine ser bicîkirina vê siyasetê mamoste? Yanî bi rastî eger ew tenê ba muşkile nedibû. Yanî eger eger bes gelek tişt ji roja PKK hatî damezrandin maalesef yanî ji roja roj da gelek tiştê wisa kirine û bi taybetî yani aniha miletê Kurd dost û dijminê Kurda zanin. Muselesek heye sêkuçile. Belê. Barzanî, Kurdayetî, Partî. Ev museles mustehdef bû. Yanî çi bi şêweyekî direct, mubaşer dijminên Kurda, dewletên dagîrkerên Kurdistanê hêriş ser va muselesî sêkuçil kirin. Yanî plan dîdiran. Çi jî carê hizbin ji nav Kurda derdixistin, wa hizbana jî eynî ew kar dikin. Yanî ev Barzanî û Kurdayetiyê pêk vane. Ji roja şoreşên Barzan û damezrandina Partî Demokratî Kurdistan û Komara Kurdistanê û yekem hukimzatî bû Kurdistanê Barzanî bûn, partî bûn. Îca aniha yanî bi xwînê şehîdan, bi xebatê pêşmerga nifşik li dû nifş, cîlik li dû cîl tiştek ava bûye di serê xelkê de ku Partî û Barzanî û Kurdayetî êk in, ji hev nabin. Eva tu behs dikî mamoste Nûrî, ev taybetmendiyeke Barzanî û Kurdayetî û rêbaz e. Baş e, PKK ew taybetmendiya wî ya dijayetîkirdin ji ber çi ye li vê dê hokar çi ne? Min got, min got ji destpêkê de dewletên dagirkerên Kurdistanê bi hemû şêweyî dijî va muselesî derdiketin. Bi hemî, yanî plan dîdinan, pîlan dîdinan, nizanim çi, carê hizbin çêdikirin û ne hizbekî tenê çêkirin, gelek ne tenê PKK, gelek partî dirust kirin, li Şamê, li paytexta Sûriye dirust dibûn, li Bexdadê dirust dibûn, li Tehranê, li Anqerê, yanî partîn dirust dikirin da ku pê şerê va muselesî bikin. Yanî ev Ji roja Barzaniyet û şoreşê Barzanî heta roja îro. Axir tecrûbe. Belê. Ez ê paşê werim bêjim ji bo çi Barzaniyet dibe hedef. Baş, kerem. Yanî Efrînê. Baş e. Kî ji xêrî Barzaniya Kurdayetî li Efrînê vegerand? Erdhez çêbû, dinya xerabe bû, Cindrês hilweşî, xera bû. Barzanî yekem dezge Ji dezgeyên nêvdewletî yekem dezge derbasî nav Efrînê bûn, betanî û çadir û nizanim çi gandin gundê wir. Ji bo çi? Ji bo çi Dezgeya Xêrxwaziya Barzanî bi emrê cenabê Serok çû Efrînê? Çinkê Kurd in. Mihtacî Kurdayetiyê ne. Aniha ew çûna Dezgeya Xêrxwazî Barzanî xwedîderketinek li Kurdistaniya Efrînê, xwedî derketinek li Kurdiyeta Efrînê. Eva jî di dîrokê de tê nîvsandin. Wextê were nîvsandin, dijmin jî hesabê xwe dike. Vê tiştekî beramberî wê. Yanê. Di katekê de tê de meselen çi gund Efrînê nemane digerin. Dezgeha Xêrxwazî Barzanî jinkên menwêrê, zarok tên wêneyê wêneyê Berzaniyê Nemir maç dikin û û birîna xwe ji bîr dikin, zilzalê ji bîr dikin, zilxîta ji Barzaniyetê re dikin li wir. Li beramberî wê Ala esas dezgak e, ala esas îdara kurdî ye, birêvebiriya xwe ser e nizanim çi ye, ewana wêneyên Barzanî qedexe dikin. Pêş pênc sala şandek ji Perlemanê Kurdistanê çû Efrînê. Belê. Wextê pêş ew tiştê li Efrînê bibe û sefqa ku bûye, Li wê rê ew parlamenterên Kurdistanê xwestin kongrekî rojnamegerî bikin. Kongrekî rojnamevenî. Ala Kurdistanê dînan pîşê xwe. Dezgehên PKK hînga çûn ala Kurdistanê ji pêş wan rakirin. Belam tiştê ku yanî mirov jê jê baweriyê me re zêde dike çi dikin bila bikin Barzaniyet her dikeve dilê Kurda. Yani ewanan Meselen 11 Şubatê 2018 ala Kurdistanê li wêrê qedexe kirin nehiştin parlamenter kongrekî rojnamevanî bikin. 11 dîsa 11 Şubatê 2023 Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çû wir bi hezaran alayên Kurdistanê pêşwazî li Berzaniyetê, li Kurdayetiyê, li partî bû. Eva Ev mecbûr in, ev jî mecbûr in li dera din bi hêrsekî din, bi rengekî din dijî dijî yanî wextê dijî wextê bêjin her li ser dukana bigerin li Qabişlo yan li Dêrîkê bêjin ev wêne memnû e, qedexe ye, ev ala qedexe ye. Ê eva tu wezîfê kê dibînî, dikevî xizmet kê? Yanî ême em nehatine şer bifiroşin pkk. Pkk şer difiroşê me û şer difiroşê xwe. Yanî baş e tu qedexe dikî, tu ji bo çi qedexe dikî? Ew alê te ra kirî ala yanî çi ye? Yanî ev xêr mustehdef e berzaniyet çinkî berzaniyet kurdayetî Efrînê vedige. Li, li mesela Kobaniyê. Mana Kobaniyê ket devê gurk, gurkekî navê xwe Daeş. Dîsa serkirdayetiya Barzanî û cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî debbabet nav erdê Tirkiye re şandin. Bi hemahengî li gel Amerîkana bû, li gel kê bû. Dîsa hemahengî. Yanê yanê ew çendî bixwazin, nexwazin şerê berzaniyetê bikin, şerê wêneyên cenabê Serok bikin, şerê ala Kurdistanê bikin, ew ew dîrok ji wan re jî dinivîsînê û ji me re jî dinivîsînê. Çi kes nikane li riya berzaniyetê rê li berzaniyetê li kurdayetiyê bigire. Te amaje pê kir te got ku sê kuşka hene dijayetiya berzaniyê û rêbaziya rêbaza wê dikin. Vê dê rola Qendîl û PKK û destekê wê çi ye? Eger tu wekû navê pîlana ku lê pîlana bi cî dikin yanî qedexekirina wêneyan, şerkirin, Têkdana dîroka kurdî yanî niha perwer nifşek tê perwerdekirin li ser dijayetîkirina simbolên kurdan vê derê encam wê çi bin nifşekî bî rengî ha ku ala Kurdistanê lê tê qedexekirin bi ala tenê hizbekî didine naskirin. Ev çi xedreke li dîrokê armanc ji şêwandina dîroka kurdî şoreşên kurdî çi li vir de? Xwedê ev ev jî hewldanek faşil e. Wê wê hukmê yanî wê tabî bifeşlê. Yanî çima yek li cîhanê gî her hizbek bêje ez bi tenê û kes xêrî min tune, mane mane PKK ne ji Partiya Komûnîsta Sovyet meztir e. Ne ji Hizbin Nasirî, Cemal Abdulnasir û yan Be'sî. Ne ne yanî ev yek wextê bêje yek reng û yek deng û yê min seh e û ez hizb im û ez Hizbul Qaîd im û ez ew Yek feşel. Du, îradê Kurda, îradê Kurda tersî kiryarêk ew dikine. Kurd tiştekî dî difikirin, ewana tiştekî dî dikin. Sê, kengî şixulê dijmin bi wan xelas bê, wê wan bavêjê. Anha, anha, erê Amerîka çendî muhteme bi şe'nê Sûriya û di nav Sûriya de ye û belkî ew Îsraîl hemahengiyê dikin tiştekî bikin dijî Îranê nizanim çi evana bi kar tînin dijî DAIŞ der. Lê îro eger şixulê Amerîkana pê nemîne wê ci bêrî. Yanî bo çi berzaniyet namrê, berzaniyet qedexe nabe. Çî berzaniyet kurdayetî ye. Evê dî tu dikevî xizmet xelkê. Wextê xizmetê xelkê, karê xelkê bi te nemînê tê ew. Yanê Qendîl ne îro we dikê ji roja PKK hatî damezrandin carê di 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 tenaqutkê de carek carekê digotin em kê Kurdistanê bikin her çar parça bikin Kurdistanek û azad û û em ê nizanim çi bikin carekê yanê aniha Di va hilbijartinê li Tirkiyê dibin ka navberê sîstemê komarî û sîsterê perlemanî bila herin wêrê çareser kin paşê herin Qamişlo ala Kurdistanê yan wêneyên cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî qedexe bikin. A li wêrê gêjokî bûne niha li sahê Tirkiyê gêjokî bûne ka bi bi wa şeş aliyên ku Kemal Qilîçdaroglû dane pêş bi wan re bigirin yan bi tenê bêjerekî xwe yan jî dawiya dawî eceb wê piştgiriya Erdogan bikin da ku Erdogan neşikê. Yanî ew bi xwe ji roja çêbûye heta roja îro di texebutek siyasî de ne, texebutek hizbî û xurûr, xurûr. Di wextekê tê de diho li gundê Şîtka, li Efrînê bi seda alayên Kurdistanê hildane. û bi seda hatine wêneyên Berzaniyê Nemir maç kirine, ewana li Qamişlo qedexe dikin. Çawa yanî tu ela esas tu deselata kurdî ye. Ela esas. Yanî wê dê mebesta di nav bin destê grûpên çekdar de ala Kurdistanê xelkê Efrînê bi azadane pêşwazî bi ala Kurdistanê li dezgeha Xêrxwaziya Berzanî û rêbazê dikir Rojavayê Kurdistanê di medabera bin destê PYD de PYD vê siyaseta dike. Ew vir de çi nav lê tê kirin? Yanî ne hewcî em bêjin xelkê me temam pê hesiya. Yanî PYD ne ew tenê kirî. Aniha meselen bi hezara gencên Kurd li Dêrezorê ne û li Baxoz in û li Bokemal in û li Reqa ne. Li wêrê gencê Kurd li wêrê çi dikin? Di va xwînê Kurda di nav va qûme Ereba de diçînê çi ye? Ji bo çi ye? Yanî baş e tu hizbek çêbû el esas tu Kurdistanê rizgar bikî ne tu Sehra Erebistanê Sehra Sûriyê rizgar bikî. Badî tu Şam tu rizgar bikî. Te yanî ev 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 nakokiya ev tenaquda bila ew bersivê bidin xelkê. Tu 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 hat durustkirin sala 77 tiştekî tu Kurdistanekê ava bikî ne tu herê Di badî ti Şam da gencê Kurd li hember şerê DAIŞ şerê DAIŞ DAIŞ baba tu emeliyen anha wa şerêk nav lê dinin şerê DAIŞ û Reqa xera dikin û Dêrzorê xera ew dikeve xizmet meşrûekî projak Şîa yanî teşîê Sûriya dibê ew tamam ê me em ser behra xwe dibêjin ev hizib yan jî ev PKK roj bi roj dûrî proja netewî Kurdî dikeve. Roj bi roj û nema kanê xelkê bixapînê. Yanî bêjê wellahî em deselat kurdî ne baş e tu deselat kurdî ye tu yanî tu tu karîzma kurdî dişkînê. Wextê tu werê dijî wêneyên cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî yan ê Berzaniyê Nemir. Wextê tu ala Kurdistanê gêrkê yanî tu ka tu çi yanî Roj li pê rojê ewana yanê bi rastî mixabin dû jî dûrî kurdayetiyê derdikevin û dijî kurdayetiyê jî radiwestin. Yanî pirs ew e nifş li ser nifş bi vî awayê ha perwerde dike çend salek e Rojavayê Kurdistanê di sala distê wê de ye ku ji rejêm wergirtiye. Kariye wê pîlana şêwandina rastiyan dûrkirina netewayetiyê ji nifşên Rojavayê Kurdistanê dûr Ne xêr, ne ew û ne xêrî wê û ne deselat. Meselen bo nimûne dîsa ez ê niha wê bêjin mamoste Nûrî ji Efrînê ye her tim mîsalê Efrînê tîne. Baş e. Yekê ji devera Cezîrê Kobanê ji wê Baş e meselen heft sala ewana Efrîn hukm kir. Pêş wê 50 salî Be'siya hukm kir. Heft sala wan hukm kir. Pênc sal in Tirkiye ew grûpê çekdar hukm dikin de ka bila Berzaniyel ji dilê xelkê derxistana. Ne, ewe nifşik e. 56 salî Be'sî û heft sala PKK hukm kir û pênc sal in evê dî hukm dikin dê ka bila kanîbana alaya Kurdistanê ji dilê xelkê derxistana, bila wêneyên Berzaniyê Nemir ji dilê xelkê, bila kurdayetî. Aniha bo çi? Piştî ev qas Efrînî, Efrînê carek din Rexmî zulmê, rexmî ew întîhakatê wa çekdarna dikin û çavê xelkê naşkin û dûrî ala xwe nakevin, dûrî berzaniyetê nakevin, dûrî kurdetiyê. Yanê yanê tu dibêjê me tirsînik hebe demek eger wisa bikin nifşik li pey nifş ew nifşanayê kurdayetiyê ji bîr bikin. Tecrûbeya Efrînê hêşt em ne kurdayetî ji bîr nabe ji ev qasa sal de mayî û Be'siya jî nikanî îzale kira û PKK jî li wêrê nikanî û aniha. Yanî belkî belkî ew gundê dihû alen Kurdistanê tê de hildane û gul çet kirin ser berzer gundê Şîtka di ser çel pênci şehîd dayî pkk ana ala Kurdistanê li wa gundî rade. Yanî kurdayetî û berzaniyet û ala Kurdistanê û rimûzê kurda û partî ev Hel vir pirsa wa mamoste Nûrî yanî kes nikane vana îlga gotî çi metirsiyê li ser PKK bi xwe dirust dikin, li ser hebûna PKK, xwedê PKK û baskin wê heta bi vî awayê ha tevaya hewlên xwe dikirin dikine ger yanî ewê tê ji destê we ku dijayetiya vê va serkirde û rimûz û rêbazê bike. Metirsiya rêbaza Barzaniyê Nemir serkirdeyên Kurd li ser hebûna PKK bi xwe ji dema ku hatî damezrandin û heta weke niha. Çi ye heta ku bi yawê ha şer û rûbirûbûnê li gel dikin? Ne mişkile ew ne wextê tiştekî dikin ne li berjewendî û ne berjewendî. Xelkek wan tê ve didê. Yanî eger serê xwe bifikirîna û eger fi'len hizbekî kurdî ba yanî bi vî rengî teserûf nedikir. Ji ber wê yanî ême em nikan ji ber ve bifikirin mesîrê wan ê bi çi bê û ne bi çi bê û ne ne ne. Ez ji te re dibêjim Eger çi yanî yanî çend hewl dane. Mana meselen em bêjin dîroka berzaniyetê li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Wextê Partî Demokratî Kurdistan û berzaniyet li wêrê hatî çandin ji sala 57 heta şêstî û şêst û yeka û şêst û dudiya Cemal Abdulnasir û tema yekbûn navberê Sûriye û Misirê çêbû. Belê. Çi kewadir partî nehiştin hemû girtin û neynûk jê kirin. Di eynî wext de bi seda kewadirê Partî û kewadirê Barzanî di hepsa de bûn, agirê Newrozê li derva vê diket. Çare nebû. Nasriya nikanî kurdayetî qedexe bikira. Be'siya di dûra sala 72 ya qiyada Partî yanî qiyada Barzanî, nûnerê Barzanî li wêrê hemû hatin girtin. Meselan Mamoste Rehmetî Dehamê Mîro, Mamoste Rehmetî Ken'anê Egîd, Mamoste Nezîr Rehmetî, Mamoste Şêx Emîn Şêx Gulîn, Xwedê emrekî dirêj bidiyê. Yanî evana giştik digirtin û dikirin hepsê û herkî yanî sala 72 ya qiyada partiye hemû hat girtin em talebe bûn. Em xwendevan bûn. Qiyade hat girtin partî geş bû. Çinkê li Kurdistana Iraqê li vêrê meselen hukimzatî çêbû û li wêrê partî bi hezar û em da ketin întixabê meclis şeab sala 73 ya me zora Be'siye jî bir zora Şuiya jî bir pişt re çi kirin? Tezwîr kirin, qaim tuzul çêkirin, mureşehê partî şikî. Yanî qiyada me di hepsê de. Qiyada me piştî wa întixabat me qiyada me hemû kirin hepsê. Yek jî ew Emînê Şêx Gulîn a niha xweş e ket hepsê hey sala. Ji ber wê kesî nikanî berzaniyet ji nav Kurda rakira, kesî nikanî kurdayetî ji nav Kurda rakira, kesî nikanî partî ji nav Kurda rakira. Ê ev plan hemû feşilîn. Ev plan hemû fe. Eva jî axir plan e, dawî plan e. Binêrîn te mamoste Nûrî li vê dirê ev nimûne te anî di sala hefteyî de hûn çûne weke partî çûne hilbijartina we serkeftineke mezin dest vanî lê eger siberojê de ev ezmûn careke dî dubare bê yanî ku sindoqê hilbijartinê dengdane em bêjin şefaf destpak tê de hebe werê dengdan Dîsa partiyê zora wê desalatdariya ku nahaya Rojavayê Kurdistanê heta çi radeyekê bibe, ew kurdbûna ew sîstema ku li we hatî kirin dema çend salên borî de kariye ku hestê kurdayetiyê ji we kêm bike. Hûn weke partiyê hûn xwe ji bo wê barî din hê xwe dan ew hêz in ku rêbaza Barzanî dîsa Rojavayê Kurdistanê di wextê dengdayê de di wextê pêwîst de bi ser bikeve. Ew tecrübeyê dubare bibe. Zanê xelk Xelkê me yî Kurd yanî her tim meselan di zemanê Be'siya de û zemanê Cebha Weteniyê Teqedumiyê û 73 û întixabat me şab ekseriyê denga me bir. Di zemanê kê dibê bila bibê, Be'sî bin, Nasrî bin, xêrî wan bê. Kurd zanê Kurdayetî ku de. Kurd ne wek berê ye. Niha berê şeva reş bûye. A niha Facebook çêbûye, înternet çêbûye, WhatsApp çêbûye, deqe bi deqe hemû xelk bi hev re ye. Meselen berê berê ê bigotana hûn derewa dikin. Çawa li gundê Şîtka ev qas aleyê Kurdistanê ana wêne hene, resim hene. Yanî ji ber wê çi Kurd nemane gi nizanibin berjewendiya Kurda di ku de û kî Kurdayetiyê vedigerîne li Kurda her yanî yanî tecrûben hebûn yani mesela Şengal. Baş Şengal ketibû destê Daiş. Belê. Kê Şengal ji Daiş istan? Partî û Berzanî. Cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî çû li wêrê xitbe da. Got a me rizgar kir. Piştî wê carek din. PKK ket rengekî din, ket muamerak din û PKK tesrîhek carekê mesûlek wan da got bi xêra me alaya Iraqê vegerî Şengalê. Got heta partî li vêrê bû ala Iraqê me nikanî vegeran. Aniha me ala Iraqê. Yanî ev ne tenê ne tenê dijî kurdayetiyê diskirin. Yanî ne tenê ne bi kurdayetiyê dijî kurdayetiyê diskirin. Baş e Şengal bi xwînê pêşmerga hat. Ti carek din tu heşid herin Şengalê hukm kine. Vana emsîle ne vana te yanî va tiştana Ne ku em li ser wan dibêjin û ne ku em êriş dikin. Bila ew wa kiryarê xwe berdin. Bila ew hinkî di berjewendiya kurdayetiyê kevin. Bila ew yanê meselen anha li Deşta Cezîrê şeş heft sal in em mihawele dikin, em wek partî, wek enekesê yaxî em bi hev re guftûgû kurdî kurdî bikin, em kurd in, em êk in. Emerîka tê me bi me bi qirka me digirê me dibê ba wan qirka wan digirê tînê wextê Emerîka ji saha derê wek berê ye. Ê baş e yanî wana em ê bêjin ev kurdayetiyê dikin nakin. Xelkê cadê zanin ev kurdayetiyê dikin nakin. Wê heta kijan derecê bi ser kevin ew zanin. Bila ew hesabatê xwe bikin. Ê me ne ku di bernamecekî televîzyonî de em ê bêjin ka çi ye û ne bê lê dîrok her tiştekî dinivîsînê. Baş. Mamosta Nûrî li vê derê yanî rûyê dijayetiyê hemû li rêbazê ye serkirdeyên Kurd e. Ji ber çi meselen Bakurê Kurdistanê ku cihê xebata PKK çendîn car siyasetmedar û serkirdeyên Kurd ji min re PKK bi çi li wê derê xebata xwe bike. Ji ber çi berê ew cemawerê xwe nade şoreşa xwe xebata xwe nade Bakurê Kurdistanê sedem jî çi ye? Berdewam dijayetiya vê qewarê dike ku destkefta herî dîrokî ye bo Kurdan di serdemê nû de mijin sedsaliya borî de. Ji ber çi hewla armanckirina vê qewareya Herêma Kurdistan dê Bakurê Kurdistanê hemû ji te bi xwe got eger heye yanî di ve hilbijartinê bê de pişta Erdogan bigirê û li Rojavayê Kurdistanê Erdogan bûye dijminê yekê yê Kurdan û doza Kurdî lê partiya ser bi PKK em bêjin dostê we ye hevalbendê we ye hevpeymaniyê bi asayî li gel Erdogan dike ji ber çi vê rastiyê nabêjin. Ne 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 ku ne ku yanî ne ku em dibêjin Ne ku hevalbendiya Erdogan na na em dibêjin mesela aniha opozisyona Sûrî opozisyona Tirkiyê hemû hevdi dîtî û kandîdikî xwe dane pêş û û xerîke yanî belkî belkî wa ne mesele Erdogan û şexsê Erdogan e. Sîstemê komarî li Tirkiya nemîne. Ew sîstem nemîne di berjewendiyê gelî Tirkiya de. Çimkî wextê bû sîstemê komarî ew e. Yani diktatoriyet tê de heye. Beynema wextê ev başa heta niha li bo çi ani civatê dikin û ka kandîdê xwe ye hebin yan tune bin ya yanê yanê gereke gereke bê bê ew biçûna tev ew opozisyonê pêk va bi hev ra kar bikin da ku ew meselê Sîstemê komarî nemînê, sîstemê parlemanî çêbibê, demokratiyetek çêbibê, xelkek yanî yanî em taban me negotî çûne bi Erdogan re girtine ne ne bes yanî temaşayî lewheke bû bû heft roj opozisyonê li hev kirî lê heyirîne ka ew bê çi. Belkî bihêlin belkî hesim jî nebe heta meselan ka 15 eyarê hat yanî du meh man du meh man. Ewa saha wan e. Ew azad in tê de çi dikin bila bikin. Ji ber çi rûyê şoreşa xwe, cemawerê xwe, dilê we dan ku siyaseta ku ser îdeolojî, îdeolojiya we bicî dikin, dijayetiya vir e. Ji ber çi berê we nadin ku mafê we li Bakurê Kurdistanê yanî pirs vir tê. Ji ber çi ev xebat nayê kirin. Vê rastiyê diveşêrin berdewam dijminê Kurda hemû Barzanî û rêbaza Barzanî ye. Ji ber çi li cihê xwe xebata xwe nakin, daxwaza mafê xwe nakin. Wê derê karê xwe çi siyasî bê, çi leşkerî bê ew ê ku ew dibîn rast ber çi li wir nayê kirin. Ne ew stratîjiya wan e, em hesab wan re ne. Ew eslen ew nabîn, ew dibêjin kî bi qewmiyetê bifikirê mutexelif e, li şûn e, xayîn e. Divê ewana umme demokratî, ewana îtîbar dikin yanî komarên demokratî Rojhilata Navîn çêbibin. Yanî ev tiştin nîqaşatin Bîzantî û Eflatonî ne û cezî yanî wê cezîrakê Şerq Ewsat çêkin ya Cumhuriyek Tirkî Demokratîk. Dibêjin her yekî xwedî derkeve li proja netewî Kurdî mutexelif e, li şûn e. Her yekî derkeve proja netewî. Ne. Yanî ev ev ne ne bi serê xwe têkel dikin. Belê. Belkî îhtîmal e yanî tiştin yanî yanî ana tiştê ku li Sûriya dikin di va dawiyê çûna Reqa û çûna Dêrûzorê û xistinê Muhîtil Erebî Sinnî bi hicetê em Daiş dikujin. Wextê tu Reqa ma Reqa giş Daiş e. Ma Dêrûzor giş Daiş e. Wextê tu bajarekî dirûxînê, yanî tu El-Hadînê li erebiyê sunniyê dirûxînê, yanî tu dijmanetîkê di navberê cada kurdî û cada erebî sunnî de çêdikî. Ev dikevê xizmet kê? Kî te tê vedê ser va siyasetê çewt û xelat? Belê. Şîa ne. Meşrûekî din e, hîlalekî. Yanî de bi nisbet kurd siyaseta rast û dirust ji kurdan re ême em ne şîî ne û em ne sinnî ne û em ne êzdî ne û em ne xiristiyan in û em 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 kurd em sinnî ne jî û şîî ne jî û xiristiyan in jî yanî îca ew aniha vêrê Cejna Qurbanê jî pê îtîraf dikin, cejna Mesîhiya jî, cejna Êzdiya jî yanî ewk yanî fere netewî û fere olî û fere dînî. Ema li wir wextî tu herê tu hadînê erebiyê sinniyê birûxînê tu dikevî xizmet xelkê. Yanî xelkê me lava dikê û em jî lava dikin. Evana Bila siyaseta wan eger serê wan bê û eger kewadirê wan difikirin filan bila bi rengekî din bê. Reng yanî rengê rengê tu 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 werê tu tu dijîtiya rumûzê kurdî bikî tu çi fayde dibînî? Baş e tu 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 dibê ehlen we sehlen bi ereba. Ehlen we sehlen bi filan. Beynema wextî tu werê hîwar kurdî kurdî guftûga kurdî kurdî tu enekesê tu Tu stop dikî û tu xera dikî û tu têk didî û tim her tim nedeh kewadir me di zîndanê wan de ne û di hepsê wan de ne û filan. Yanî kurdekî li Qamişlo wêneyekî cenabê serok bi dar xistî tu bo çi tu derê şerê wan wêneyê dikî? Yanî ev alayê Kurdistanê ji wan re bûye bûye kulik, bûye derdekî mezin. Ev ala çawa vê alayê birûxê, çawa ev ala nemînê? Yanî û dibêjin ne ala Kurdistanê ye. Ala nizanim çi ye. Baş. Mamosta Nûrî yani mijarek ez dixwazim tevliyê bikim ya ku serkird û rêbaz di halê xwe pênase jinê li cem civaka Kurd ji cem Kurd çi ez dixwazim pênasekê bidî berî pirsiyara xwe bikim. Wek Kurd çawa li jina Kurd dimeyzînî? Çi rêzekê lê digirî? Çawa teamûl kir dikî? Ya bû niha berî şûeti werê dinê û berî pkk werê dinê û berî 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 Kurda gotî jin jiyan e. Belê. Jin jiyan e. Yanî rola kurdî, rola jina di avakirina malê de, roja jina, rola jina di cotarî de, di malkirinê de, rola jina di şoreşên kurdî hemî de hebûn. Jin û piyaw ême ême ne wek kom yanî niha meseln komelgeha ereba jin di mal de mabû. Komelgeha nizanim heta xiristiyan Li ba Kurda, li ba Kurda rolek jina hebû. Baş. Deh roja jinê bû, heştê meha Adarê. Yani çend wêneyek belav bû, bi xwenîşandanek bajarê Kobanê bû eger ez ne şaş bim. Tê de jin dehorê defê hildigire. Yani dema ku ev hemû pênase da jinê, jina Kurd digihê astekî pêşiya xelkê derdikeve deholê lê dê û erbanê lê dê. Ev baskên PKK bi çi awayekî li ser remziyeta ango pîrozayê pîroziya civaka kurdî li ser kar kiriye ku têk bidî. Niha jina kurd mumerid bû. Jina kurd firneçî bû. Jina kurd xesar. Jina kurd jin jiyan bû wextê tu bêjî. Îca def dane des û li cada mesela li defê didê ew yanê yanî ewena Dîsa ez dibêjim azad. Civak gihandiye mamosta yanî rêveberiyeke ne bi tenê serkirde û ewane armanc dike yanî civak wekû civaka Kurd te ew hemû te got civaka Kurdî ji roja roj de vê pîroziyê dê jinê vî qîmetê dî jinê dema ku digihîne astê def distê wê de bê derkevê kolana xwe nîşan Niha gelek malbat li ba me li Kobaniyê û li Cezîrê û li Efrînê li Rojavayê em ê Rojava bêjin gelek malbat rubikî malbatê me bi navê jinan e. Mesela li ba me mala Seydî Mêmê, mala Fatê, mala nizanim çi. Yanî gund hene, gund hene bi navê jinan e. Li li va li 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 Başûrê Kurdistan li vêrê wextê Saddam mêr di nav Berzaniya de nehiştin, mixtara Mêrgesorê jin bû. Mixtar. Yanî jina Kurd rolek hebû. Eger jin jinê pêşmerge ne piştevaniya pêşmerge ba, pêşmerge nikanî pêşmergayetî bikira. Eger eger xêzana min yan jî hevala min eger ne pişta min bê belkî ez nikarim werim vêrê ez va bernamecî jî derkevim eger îhtîmam bi min neke nebêje here min teşcî yanî jina kurd qedrik wê hebû. Bawer bike pîremêrek li gundê me hebû meselan biçûya malekê Jinek wed'ê xwe sihî bi hal bû nizam çi, digot av ji destê vê nayê vexwerin. Yanî qemîşe jinê nedibûn tasik av ji destê wê vexin wextê ge mesela. Ana newestê em bêjin. Yanî da ku newestê. Yanî ev ê def dane der ya mesela nizam çi kirine. Ew azad in çi dikin bila bikin kurd wê kurd bimînin. Wê berzanî bimînin. Qedra jina jî wê li jor bê û qedrê genca jî. Ana meselan baş e Kurd cemedanê reş e, cemedanê sor e li çar parça Kurdistanê. Li Kurdistanê Îranê, li Kurdistanê Tirkiyê, Kurdistanê Iraqê. Belê. Cemedan e. Li Rojavayê Kurdistan nav xelkê de ewana ne cemedan e, şal e. Ev şalkê ku niha didin serê xwe ev jî yanî ev jî kêmkirinê. Niha cemedan remzikî Kurdê Kurdê me û Efrînê cemedana reş, a sor, a spî. Ê spî jî heye. Ema ev evê ku didin serê xwe ev ne tiştê Kurd e. Ev şixulê Ecem oxliya, şixulê ev şalik in. Berê berê pîrejinê me didan serê xwe. Jinan. Ê jinan e ne yanî evana ew jî remzik ji remûzê Kurda ye. Wextî tu kulav serê mêra dînê, tu cemedanê serê dînê, tu şalkekê bi sêrê dê bêjî wellahî eva eva ne kulturê Kurda ye. Ev yanî ev jî belkî nehatibû bîra me bes eva evê ku didin serê peya li ew ê yanî Baş wela tê bîra min metka min û pîrka min evana didin serê xwe. Bes bapîrê min û bapîrê te cemedan bûn. Cemedanê sor bûn, cemedanê reş bûn, cemedanê kurdan e, şelwerê kurda bû yanê ev tişta. Baş. Mamoste Nûrî dawîn pirsa arasteyê te bikim. Nama te bo wî nifşê nû yê ku perwerde PYD an gom bêjin baskên PKK û Qendîlê bi giştî ew li ser dijayetiya pîroziyên kurde perwerde kirine. Nama te Ji wa re çi ye? Tu çi car dibêjê remzê Kurd e, pîroziyê Kurd e, pêwîst e çi ji we re rêzek li warê girtin û çawa bereveyn li warê werê kirin? Yanî ew nifşên nû genc bin, kur bin, keç bin, bila vegerin li dîroka Kurda, kê xizmet Kurda kirî û kê nekirî. Ev alayê Kurdistanê ev ê ku îhane dibe heşa. Eva Qadî Mihemed bi dest teslîmî Mela Mistefa kirî. Mela Mistefa teslîmî Kak Mesûd kirî û tê re tê hatî aniha bûye remzik, bûye alak. Naşkê. Ev na giştik hewlandin faşil in. Em bêjin rumûzê Kurda, em bêjin cemedana Kurda, em bêjin yanî va tiştana. Ême ez bêjim nifşê nû Nemane li li nesîheta min û te. Ew jî zîrek in, ew jî di Facebooka de ne, ew jî guhê xwe din dera. Elhamdulillah çavê xwe vekirîne, dizanin kî kî kurdayetiyê dike, dizanin kî îxanetê dike, dizanin kî dijî rimûzê kurdayetiyê, dizanin kê kurdayetî li Efrînê vegerand, dizanin kê kurdayetî li Kobanê vegerand, dizanin kê pêşmerge ji nav destê DAIŞ derxist. Nifşên nû ne mihtacî min û te ne em herin jê re bêjin ka wa bikin, wa bikin, wa bikin. Nexêr! Na! Nifşê Kurd dibînin. Dibînin kî betaniye digîne Cindirêsê. Dibînin. Dibînin kê ibret tarîx xizmet Kurd û Kurdayetî kirî. Muselesek heye, ez hez dikim ji dost û dijminan re bêjim. Ew museles naşkê. Barzanî, Partî, Kurdayetî. Ev na, ev museles naşkê. Çendî hewl dane û hewl bidin ev museles naşkê. Spas ji bo Mamoste Nûrî Birîmo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Temaşevanê hêja spas bo ji ku temaşevanê me bûn, ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.